Li Tirkiye ji aliyê mêran ve jinkujiyî ango kuştina jinan her meh zêdetir dibe. Di nav heşt mehên sala 2019 da nêzîkî 300 jin hatin kuştin. Çend roj berê li şarê Kirikalê Emîne Duman ji aliyê mêrê xwe yê berê ve hate kêrkirin û kuştin. Piştî wî li Stenbolê jî jinek dîsa hate kêrkirin û kuştin. Katledilen kadınlar isyanımızdır. Rêxistinên jinan kuştina wan bi siyaseta desthilatiyê ve girê didin û dad didin xuyakirin ku zagona bingehîn û siyaseta ku tê meşandin li ber kuştina jinan rêve dike. Di vî warî da aktivîstê jinan Başak Çetin vê yekê wiha dinirxîne. Kendini güvenli Gava em xwe de evlêkariyê da nebînin li pişta me dewlet an jî hêzê dewletê nesekinin ew ji bo me jinan xeteriyekî mezin e. Lê em dibînin ku dewlet û hêzên dewletê bi xwe li ser jinan dijwariyê pêk tîne. Ez wek jinek bi vê gelek diêşim. Kuştina pirê jinan hima ji aliyê mêran ve tê kirin. Li Tirkiye di nav 6 mehên sala 2019 da 214 jin hatin kuştin. û di nav 8 mehên dawî da jî ev rêje gelek bilind bû û ana nêzîkî 300 kes diyar dibe. Kuştin û destdirêjiya ser jinan Profesör Doktor Guzin Yamaner wiha dinirxîne. Ama kadın hareketi Ewa 200 salek li tevgera jina berdewam dike, heta niha ji bi her cûrê dijwariyê re tekoşîn dane, lê li gorê min ew yek dîsa jî têr nake, sîstema ku li ser jina dijwariyê saz dike gelek bi rek û pêk e. Parêzvan İlknur Küçük Ceylan zext û zorên ku li ser jinan çêdibin dema di aliyê hukukî da dinirxîne dad de xuyakirin ku bingeha wan da kêmasiya hukukê heye. Di aliyê hiqûqî da kêmasî pirin. Demajan rastî tundiyê tên em ji wan re parêzvanan peyda dikein. Li ev yeke ji bo çareserkirina tundiyê li ser jinan têr nake. Di vê dema nûjen da êdî jin jî mafên xwe am bi takekesî am bi rêxistinî diparêzin. Dema jin wan mafên xwe derdixînin pêş ji aliyê mêran ve jî ser wan da zor û zext pêk tên. Di pirê kuştina jinan da tê diyarkirin ku xwestina maf dibe sedema mirina jinan. Eyüp Demir, Denge Amerika, Ankara.